Hîsarê ku dînanin ser Şehbayê ji terefa rejîma Sûriyê vê nêzîketiyê ku ji gel re dike ne rast e. Çinkê miletekî ku axa wî hatî dagirkirin û milet tehcîr bûye hatî li Şehbayê sekiniye û îro jî li ser hesabê wî gelî dixwaze yanê alvêrekê bike nêzîketiyê dewletê ne rast in. Belkî li vi derê jî yanê wekî ku çawa derdorî Şehbayê û Heleb yanê Eşrefiyê, Şex Meqsûd e yanê ê ku di bin destê Rêveberiya Xweser de hemî kirine ewekê kirine hîsarekê nedêlê tiştek derbasî wi derê bibe. Tiştin henin tiştên însenî yanî wekî derman be mesela wekî mewadil xîzeyîye xwarin vir de wê de derketin çûndin tenê tine qut kiribû êva dewlet yanê bi zanebûn vê dikê. Dixwaze çi bike zîhniyetê ku dewleta Sûriyê diyar e yanî çi dixwaze? Dixwaze wekî ku berê 2010 û 11 û derna çawa yanî git bin destê wî de bê gerek wê dixwaze naxwaze yanî wilo em bêjin îşte rêveberiya xweser meselen xwe bi xwe bi rê ve dibe paytextê DAIŞ'ê lê hîro jî vê hîsarê ku li ser gel dîdine ne tê qebûlkirin. Çi ji destê me derkeve em ê alîkar bin, em ê kanibin ji gelê xwe vê hîsarê bişkînin. Ji ber vê yanê rastî dewlet yanê yanê xwe wî miletî re qiyasleme dike, gerek bil'ekis dewletê gerek her tişt bida wî gelî rêk vekira, serbest biçe bihatana. Çinkê ji ber îro dewleta Tirkiye tê axa wî dagir kirî yanê îro yanê dêmek îtîfaqîn in bi hewe Rûsya ye, Tirkiye ye yanê bi destê Rûsya û rejîmê hatin Hikûmeta Şamê ve hatin axa Efrîn dagir kirin, ê Serêkaniyê dagir kirin, ê Girê Spî dagir kirin. Yanî ji ber vê û hîro di ser wî halî de jî îro tê li ser vî gelî ew ê dîdinê yanî hîsarê dîdinê. Tabî yanî niha jî serma ye, meselen berf e, baran e, ne dêlê mazot derbas bibe, ne dêlê xwarin derbas bibe. Yanî derman e, zarok in, li ku derê henin, kal henin, pîr henin. Yanî mafê yanî yanî mafê mirova jî heta niha tu ew ê xwe dernexistine yanî gerek ev yanî vê nêzîketa ku ji rejîma Sûriyê re netê qebûlkirin ê tabî piştî yanî vê yanî ew kirin li vi derê jî artaq çare çi bikin li vi derê murabba emnî him Qamişlo him Hesekê jî hat dorpêçkirin û yanî dît tiştek derbasî wi derê nebû yanî av mesela hetanî kerebe hetanî ku çi ji destê me derkeve. Em ê yanî tewrê xwe dînin ku ew jî kanibe wê hîsarê vebike yanî. A niha hîsar hinekî hatî vekirin lê gorî wekî rêveberiya xwe ser ino hatî vekirin nehatî vekirin. Ew ne di alanê me de çi wext bixwazin derin Qamişlo tên meselen we derê milet heta dere dibin ewa wan re dere yanî. Meselen em bêjin tu ji vi derê naka here Helebê zarokekî biçûk bi te re bê qebûl nake. Ev nizam qanûn ji ku de dewletê derxistinin, qanûnê ku nakevin xizmetê mirovatiyê, nakevin xizmeta vê civakê. Ji ber wê yanê ê rejîm a Şamê yanê hikûmeta Şamê jî tengav bû piştî vi derê li vi derê hîsar hatin dînandin yanê hetanî jî çalakî di mireba emnî de û him li ê Qamişlo him li ê Hesekê çalakî jî xwestin derx bixînin li dijî Rêveberiya Xweser yanê yanê radibin tu çima çalakîkê ji bona gelê ku Efrînê weqa di bin şert û mercê zehmet de jiyan dike te çima ji bo wana nake dêmek vî miletî miletê Bakur Rojhilatê Sûriyê ji xwe nahesibîne yanê xelas di bin destê Rêveberiya Xweser de ye yanê mafê wan wek maf ji xwe re dibînin her tiştekî bikin. Ê wele vê yanê vî vê gela jî kanê gelek tişta bike kanê tewrê xwe dînê meselen kanin xwe biparêzin û milet jî di ber vê sermayê de jî tehemila xwe kir gotin em dîsa jî ji rejîma Şamê re jî em serê xwe natewînin em ê li vi derê berxwe bidin yanê.